Ev mijar temaşevanên hêja gelekî girîng e. Ji bo kê girîng e? Ji bo ew kesên ku li Kurdistanê dimînin werin vê derê ji bo ku logo xuya bike û bi îqame li vê derê dimînin yanî. Guhertineke baş di îqameyên wan de çêbûye li Kurdistanê. Nûçeyeke xweş e bêguman ji bo kesên ku dixwazin li Kurdistanê bi riya kirîna malekê yan jî bi riya kar îqamê bistînin. Berdevkê Desteya Weberhênanê, Îstîsmar yanî, Invest, li Kurdistanê Bergeşt Akrayî ji Rûdawê re got piştî çend civînên wan li gel Wezareta Navxwe ya Kurdistanê li ser biryara Ofîsa Serokwezîrê Kurdistanê biryar hate dayîn ku her kesê şuqeyekê, malekê bikire wê ji bo wî asankarî çêbibin ji bo ku îqamê bistîne yanî ew ê bikaribe îqameya sê heta 5 salan wergire. Akrayî got divê kirîna wê malê, şiqeyê bi kêmanî bi 50,000 dolarên Amerîkî be. Malbat hemû dikare li ser wê yekê îqamê bistîne, zarokên malê jî lê divê temenên zarok kêmî 18 salan bin ji bo ku bikaribin îqamaya xwe ya Kurdistanê bistînin. Ev jî bêguman mijareke girîng e ji bo her kesê ku li Kurdistanê dimîne. Ev jî biryara hikûmetê hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin, biryara dayîna îqamê. Kî agadarî vê babetê ye? Parêzer Pêdar Bamernî ku bi xwe rawêjkarê yasayî ye her demê vê mijarê ji nêzîk ve dişopîne kek Pêdar bi xêr hatî. Zor spas kak te bi xêr. Hemû tişt destê te de ne. Ew çi te bi xwe re aniye min meraq kir bi rastî. Ere ew biryara wa. Girîng e ew tişta. Belê inşallah hewalekî xweş e. Xweş e? Belê inşallah. Baş e çi ye ev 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 biryar çi ye? Ev biryara ew e ku bu ev ecnebiyet ku bi sura am e ku li Hewlêrê û Kurdistanê rûyne xwarê diyar e bi hemahengî gel Wezaretî Navxwe ya Berêz gel Destê Weberhêner pêşkeftinek ciwan înaye pêş ji bo wan kesên ku weberhênanê dikin. Mesela ecnebî ye, vica cinsiyayê Sûrî ye, Lubnanî ye, her cinsiyek bîtin, ji her welatekî bîtin. Li vî welatî weberhênanê biketin du xalê cuda tê de ne. Xala yekê ew e ku wekû weberhênan, wekû weberhêner şûl biketin, ew dikarîtin îqamê bo xwe, bo xêzana xwe, bo zarokê xwe heta 18 salî, bo dayik û bavê xwe jî. Aha, zarok divê kêmî 18 salan. Belê. Bes ev e bo weberhênan, vêrê xalek cuda heye dibît em têk bigehîn. Ev e îqama weberhênerî ye. Îqama weberhênerî ye. Yek heta 5 sala dikarît îqama xwe werbigrît. Baş e kek Pêdar, divê bi çi qasî bikire? Vica ev e niha bijîn me duwedaçin bû vê ewîdiyê kir. Ev kitaba hatiye elankirin diyar e. Me dît li kanalê televizyonî jî belav kir pê. Ku ev mewzûa belê rast e, hatiye ser erdê waqe û ema rêkarê wê tê de diyar kiriye. Mesela çend sala îqame divêtin, sê sale, pênc sale, çar sale dê îqam heqê wan sê çar sale detin wekû ew şilûve me bo kirî. Aha, yanî meselen li gora pereyên ku pê îstîsmar bike bikire îqame li gora wê tê dayîn? Belê, ev e dizanîn çawa ne, ev e ew pare hatiye diyarîkirin li paşkuyê biryarekê li ser ewîdiya Wezareta Navxwe bo Birêveberatiyê îqamê. Îcar li vê rê xala duwê me heye. Çi ye? Xala duwê ew îqama kar e. Îqama kar nikarît mesela 5 salî werbigrîtin. Amaje pê diketin yek heta sê salî wergirîtin. Îqama weberhênan îşaretê pê diket ev xwe îqama me heye şeş meh salek heta 5 sal. Ev qanûna îqamê ye. Aha, piştî pê yanî ji 5 salan zêdetir tune. Na heye. Piştî 5 salan bi nefsî rêkar bo nimûne hêjta rêkarekan elan nekirîne bez wekû rênmayekan hatiye diyar e. Ew rênmayî Mesela weberhêner e, şuqek kiriye, xaniye kiriye muhîm zêdey pênc deftera bîtin. 50,000 dolara bîtin. Baş e. Mesela yekî 50,000 dolar xaniyek, şiqeyek kirî. Divê divê milk be ne? Taban ew dê kirîtin. Na yani mebesta min mesela restorantekê de perê xwe îstîsmar bike, kafeteryekê de. Vica ew e ketbîştin weberhêner Ew dikevte qalibê weberhênerê. Ê dibe weberhêner, weberhêner yanî êdî îstîsmar dike li vê. Belê, wêca wî wextî ka dibît biçîte daîra weberhênan, diyar e ev biryara bi hemahengî hatiye dan gel birêberete weberhêner. Ew dê kitabekê bo ken araste ken ku ev berêze filan kurê filanî cewazayî filan dewlet e, reqema cewazê ev e, ev weberhênane kiriye meblexê parê an de. Okey. Kak Pêdar tiştekî. Piştgîrî ye, piştgîrî, teyîd. Teyîd, tiştekî din. Meselen yekî xaniyek şiqeyek kirî sê sal îqame wergirtin ser wê yekê. Sê sal temam bûn. Belê. Piştre? Piştre nefsê îcraat dê ketin. Eger ew milik ser navê wî mabîtin ya ema ew milik firuştibîtin, milkekê dî kirîbîtin, diçît eynen teyîdekê li wî milkî înîtin, ewê eqda xwe înît, dibît ew eqd deste weberhêner ekîd pê de çûnewe dê hebîtin. Her wisa zarekî nabîtin. Yanî hîwadarîn mutabeek cidî hebît. Ev mewzûe jî ne bi te ticaret li Ew mewzûe di îstîtmarê şiqe û bes eqda bi navê alemê bikin û biçin îqame wergirin û piştîngê eqdê lê wergirine ve. Hîwadarîn eva welê neyêtin mekanîzmekê tund bigirine ber. Bo heqê wan kesan nehête xwarin ew ê ku misteheq e. Nefsî rêkar di îade kete ve, dihête destê weberhêner, piştgîriya xwe dê wegî piştî hemû tetqîqekê ekîd destê weberhêner şûla xwe dizane. Tiştekî din, meselen yekî kafeterya kiriye, Xaniye kiriye. Belê. Lê forma UN li cem e. Belê. İqame, iqama UN e. Belê. Ew dikare iqama UN derbasî iqama normal ya mustesmir bike? Tu zanî kak Dilbixwîn her bi xwe ev babete zor cara me mijar kiriye. İqama UN dibît werbigirîtin. Eger keseke UN UN yanî penaber yanî misaeda wî diketin. Eger kesekey Îmkaniyetê wî zêdeyî 50,000 dolara bîtin. Yanî ewî xedir li hevalê xwe jî kiriye, li muwatinê dî jî kiriye, li UNê maye. Nabe form be ne? Weye. Yani nizanim meselen yani UN form hatiye weke penaber koçber hatiye vê derê lê kar kiriye kek pêda. Belê. Per kar kiriye, qezenc kiriye. Belê. Bûye xwedî pereyekî bi qasî 50,000 dolar. Ez bawerim ez bawerim ev mewzua dihête şirvekirin bes wî wextî ku Bijîn waqe hal hebîtin kesekî îqama UN hebît kirî bîtin çikû UN pêtivî vê biryarê nîne pênc sal dibît bişte destê weberhênan û destê weberhênan piştgiriyekê bide tê wî ka rêkarê destê weberhênan çawa nêne rêkarê birêberiyatê nişîngê çawa dê gel destê weberhênan îtîfaqê ken wî wextî dişên îqama UN lê kansıl kene ve Eger yani hevpeyviyek hebîtin, diyalogek hebît beyna wan de dikarin îqameka kar bidin. Ev biryar kengî dikeve warê cîbicîkirinê? Ev biryar wextê derdikevîtin Kurdistanê weqe'l hal çi ye? Her biryarek derkevît dibî li weqe'ê Kurdistan belav bîtin, muddê xwe yê qanûnî dewav ketin, belê rojnama fermî ya Kurdistanê. Her katê ku muddê wê yê qanûnî tewav bû, ew biryar dikevte bi warê cêbecêkirin. Baş yek dikare îqameya xwe ya kar Eger xaniye kirî. Meselen yanî kesekî li vê derê kar dike li ser kar îqame standiye. Do sibe ji xwe re xaniye kirî, şiqeye kirî, dikare îqameya xwe ya kar derbasî îqameya mustesmir bike? Investment. Belê, ev xwe her wekû mustesmir eger teqdîm biketin, piştgîriya mustesmirê li daîra îstîthmarê dê înîtin, dê bi te mustesmir zor îhtiyadiye. Kak Pêdar, pirseke din gelekî girîng e. Kengî Vîze wê ji bo pasaportên Sûriyê werin dayîn. Bi rastî ez diçime ku derê, diçime ku derê ji min dipirsin. Pasaportên Sûrî nikarin vîza Kurdistanê bistînin. Qet li ser vê kar tê kirin. Serahet me zor kar ser vî şûlî kiriye. Eger vîze eger vîze ji bo pasaportê Sûrî zirûr bîtin. Ji bo kompanyayet me jî zor zirûr e. Yani kompanyayet me jî hemû bere û îflas çûyne. Yani geleka ofîsê xwe qepat kirine, geleka îcaza xwe teslîm kiriye, parê xwe wergirtiye, temînatê xwe. Em jî wê dawakariyê li wezaretê navxwe û cenabê wezîr dikeyn. Çavekî vî mewzûî de bixişînîtin. Mesela berî niha mesela elaqel lemşemil hebû, berî niha mesela li vêrê bû xêzana wî li wêrê bû, mesela dayika wî li wêrê hiciz bûye, zarokê wî xîndin heye. Xîndin temam bû nikarê dibîn tenik xwe. Hêvîdar în, em jî hêvîdar în. Şerîkat jî şûr ken û ecnebî jî bihên û avedanî hevî xweş e. Hêvî dikim ji Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Birêz Rêber Ehmed ku vê pirsgirêkê cidî li ber çavan bigire. Ev biryara keyfa hemû îne. Rastî gelek mêje hat miraca'a me dikir. Ev biryar cenabê Wezîrê Navxwe zora muhîm e, zora baş e. Tiştekî baş e yanî îbdaeke, pêşkeftineke zor kes heye teleb ketin. Gelekî baş e bi rastî. Mala wî ava, mala cenabê wezîr ava be ku ev biryar derket û gelek kesên ku li vê derê bûn nizanin wê çi bikin bi rastî. Belê, wellahî vê cem me li vê derê yek pêşniyar me heye kak Dilbixîn. Eger milaheze bikey berî çendekê jî raporteka Qenata Rûdaw çêkir. Meselen em dawa li wan kesan dikeyn ev ê di van şûla dikin, ev ê divê tin şûla xwe qanûnî nîzamî biketin bêyî ku tûşî egerê nesb û îhtiyalê bîtin. Çêbûye. Berî çendekê jî me raporteke Rûdawê me hebû. Hêvîdar im muracaa cihetê resmî bikin wekû kompanyayê bijîn rêge pêdiraw. Ev ê ji layê hikûmetê hatine rêge pêdan. Ne ku meselen me ihtiramat yanî zemîlê wî ye, xelkê welatê wî ye, Sûrî ye, dê ji tev nik wî kompanyayeka geştyarî heye îcaza wî jî bi ser ve çûye. Şerîketê resmî Belê şerîketê resmî heye. Ruxsetê wan fermî ne. Ruxsetê wan fermî ne. Eger rojekê roja xelatî jî çêbîtin ew şerîka resmî şerîkê nişîngê û îqamê dibêjinê. Temînatê wan heye li wezaretê navxwe neşên hiç xeletiyekê bikin çiku muraqebe ser e û hikûmet çavdêr e bi ser de. Parêzer Pêdar Bamernî rawêjkarê yasayî mîvanê bûye. Gelekî spas dikim. Zor spas ezîzî berêz. Sax bî.